Bajarê Kobanê, ew bajarê Kurdî yê ku bû simbola yekîtiya hêzên Kurdî dijî dijminên mirovatiyê. Kobanê bajarekî Rojavayê Kurdistanê ye, sê kîlometran li bakurê rojhilatê Çemê Feratê dikeve, her wiha 150 kîlometran li bakurê rojhilatê Helebê dikeve. Di sala 2012 de mîna hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê, Kobanê ji aliyê rejîma Esed ve hat radestkirin ji bo rêveberiya PYDê ya ku ji wê demê de rêveberiya xwe li Rojavayê Kurdistanê ferz kiriye û Kobanê wekû kantoneke xwe ragihandin bê ku li tu aliyên Kurdî yên dî vegere. Lê mixabin, çekdarên bi ser PYDê ve yên ku digotin ew xak û namûsa welatiyên Rojavayê Kurdistanê diparêzin, ser nekeftin di bicihkirina wan soz û gotinên xwe de û gotinên ku bi devê tivingan dihatin rêzkirin li ser welatiyan di şeva reş de li ber ba ketin û man bê wate. Ew jî dema ku bajarê Kobanê di duê tîrmeha 2014 de raserî êrîşeke mezin ji terorîstên DAIŞê ve hat. Her wiha ew êrîş di 16 Êlûna heman salê de hat dubarekirin û terorîstên DAIŞê ew bajar dorpêç kirin ji aliyê Rojava û Başûr de û piştre derbasî wî bajêrî bûn û bêhtiriya bajêr kontrol kirin. Di encam de pêleke penaberiyê berev Tirkiyê ve ji aliyê welatiyên bajar ve rû da. Berî ku terorîstên DAIŞê kontrola xwe bi temamî li ser bajarê Kobanê ferz bikin û ji bo cara yekê di dîroka nû de hêzên Kurdî ku ji pêşmergeyên Herêma Kurdistanê û yên YPG pêk ve bi alîkariyek asmanî ji hêzên hevpeymaniya navdewletî yên dijî DAIŞê karîbûn wan derendeyan ji Kobaniyê derxînin û Kobanê ji wan rêzgar bikin û Kobanê ji wê rojê de bû sembola yekîtiya Kurdî. Heşt roj e em vê derê ne li ser fermana berêz cenabê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî û li ser biryara Parlemana Kurdistanê li Başûr em hatîne Kobanê ke wê gavê Kobanê mala me hemî Kurdan e. Piştî rêzgarkirina Kobanê bi temamî, jiyan hino hino vegeriya nav bajar. Welatiyên ku li ser sînoran û li bajaran û her wiha li Tirkiyê vegeriyan ser mal û milkên xwe û dest bi avakirina xanîkên xwe yên wêrankirî kirin û piştî ziyanên ku li DAIŞê ketin û şikestên ku wan terorîstan xwarin, terorîstên DAIŞê wekû kar vedan, xwestin careke dî tola xwe li wî bajarî bistînin û di berbanga 25 heyva şeşan sala 2015 de derbasî Kobanê bûn û bi komkujiyekê rabûn ku bi sedan welatiyên sivîl bûn qurbanî û ew şev li ser serê welatiyên Kobanê bû qiyamet. Saet pêncî sibê me dî dengê qurşîno tê ye. Birayê min got va dengê qurşîno tê vo çi ye? Me got va sirrîn stondin e, weka kêfxweşî ye. Xetreke me dî xetat dişuxilne, birayê min got va dengî va xetat îlan dike ku yan xeberê dide kesî yan ji vî serî yan ji vî serî. Kurê min û kurê xalê min çû. Îşî deh deqa nema me dî li me vegeriya min dî kurê min î birîndar e min got ka kurê xalê min. Got mama nizam ji min qetiya çû çû nêv hevala. Got du heval jî derketin ji paşê de qurşîn avîtine me. Destê kurê min birîn bû, kurê xalê min venegeriya. Em îşê hûşekî man derketina derve min dî cîranê me dirivê min got çi heye lo tu dirivî. Got xaltê DAIŞ kete bajêr. Cilê hevala li xwe kirine û milet şer jê dikine. Di 25 heyva şeşan sala 2015 terorîstên DAIŞê di tarîka şevê de û bi awayekî nehênî û bê deng derbasî bajarê Kobaniyê û hin gundên wê û bi komkujiyeke hovane rabûn û bi çekên spî û tevnikan û bi teqînan cînosaydek bi serê wî miletî kirin ku nêzîkî 600 kesî di navbera şehîd û birîndar de ketin û hejmara şehîdan ne kêmî 450 kesî bû ku bêhtiriya wan bi riya terorkirina rasterast jiyana xwe ji dest dan bi derbeyên kêr û şûran û bêhtiriya wan ji nava bajarê Kobaniyê bi xwe bûn û li deverên nêzîkî nanxaneya Kobaniyê û bingeya desthilatdariya Kobaniyê û li ser riya Helebê li başûrê Kobaniyê û li ser riya Şêranê li rojhilatê bajar û li bakurê bajar nêzîkî Gomirgê û li nava bajar nêzîkî bazara Keskatiyê û nexweşxaneya Miştenûr û taxa Hejberko her wiha li gundên Termik Bêcan û Termik Bêbextan ku bi awayekî hovane welatiyên hejar hatin serbirîn û laşê wan hatin birîn ji bilî guleyên nîşanbazan ji ser banan her wiha proseyên xwekujî. Me dî makîna yê cenaza yanî pîkaveke cenazeya werga tê de ne. Me banê yanî pêş xwe pê re derbas bû. Me got bisek sekinî me cenazeya xwe jî kirê kê cenaze dibirine misteşfê wê çaxê pê nêvî wan yozê dikirin yanî kî ne ê mirî pê ew ê wan ew dikirin. Me kirê kê me em ên de rabûne jor me vê re got bisek yekî me yê dînê heye. Em rabûme jor ji te apê min jî warga li erdê ew jî warga li erdê miribû ew jî qurşîn qêf de lê xistibûn. Me ew kir. Ew jî me betonî me betonî lê gerand me daxiste jêr me kire makînê. Taban di vir de apekî apê min ê dînê apê min ê dînê ew jî em zanin mirê xebera wî jî me re hat bes em nizanin cenazê xwe yê kure. Û xalê min ew jî werga mirê em nizanin nizanin li kure. Ew prosên terorî yên DAIŞ'ê anku qiyameta Kobanê wekû hin nivîskar nav lê dikin ji berbanga sibehê ve dest pê kir ta rojhilata rojê berdewam kirin û xwîn û rondik li kolanên Kobanê bûn yek û ta niha nezelaliyek derbarê awayê derbasbûna wan dirindeyan li ser rêgirên PYD'ê heye û ji bo cara duwem li wî bajarî çekdarên PYD'ê şikestin xwarin û nikarîn gotinên xwe derbarê parastina xak û xwînê bi cih bînin û tu kes bi hawara Kobana birîndar ve nehat ta bêhtiriya birîndaran di nava xwîna xwe de jiyana xwe ji dest dan. Pir mirî hebûn misteşfe dabûn, danîbûn mechûl li hewiyê bû. Yanî bes warga kiribûne kîsî yanî warga kiribûne kîsî sehab û danîbûn. Yanî cî tune bûn gî warga hema erdê danîbûn. Yanî berra digî tiji kiribûn, tiji bûbûn. Erê. Û min kîs dorê si kîsî min vekir. Gî zarî bûn, jin bûn, qîzik bûn, peya bûn, kal bûn. Yanî xitiyar bûn, emir mezin bûn. Ji bilî 200 birîndarên ku li Nexweşxaneya Sûrûc li Bakurê Kurdistanê ji aliyê desthilatdariya Tirkiyeyê hatin pêşwazîkirin, ji bo çareseriya pizîşkî bi sedan birîndar li Nexweşxaneya Emel û hin nexweşxaneyên meydanî bûn. Di wê komkujiyê de 37 zarok bûn qurbanî, serbarî 77 jinan ku sê ji wan ducan bûn. Her wiha hat zanîn ku 37 malbat bi temamî hatin jinavbirin ku di encam de 93 sîwî Ji wê komkujiyê bê bav ya bê dê man. Em çûn li hudûd sekinandin. Li wî hudûdî em sekiniyane. Birîndar têne, tu nizanî bav e bira ye. Yek dibê dê nema û yek dibê xwişk bi qurban û her di nêr komeke xwerciyakî danîne, digirîne î bav wenda kirî, î bira wenda kirî, î komê malê wenda kirî. Î ser de digirî têne, ser de xwîn heye bin niga. Û qopî tirko ve navê ku wa birîndarina derman kine. Wê komkujiya ku rûyê DAIŞ'ê yê reş bêhtir diyar û eşkere kir ku armanca wan ji wê yekê tenê belavkirina tirsê di nav xelkê de bû û veşartina şikestina xwe li Kobanê. Lê armanca wan bi cih nehat û piştî wê bûyera tirsînak jiyan li Kobanê careke dî vegeriya û welatiyên Kobanê dayika xwe bi cî nehiştin û vegeriyan himbêza wê.